Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî kêfxweşiya xwe ji bo pêşwazîkirina li Serokê Fransayê Emmanuel Macron li Herêma Kurdistanê nîşan da û diyar kir ku ev seredan tekezî li ser dostaniya bihêz ya di navbera Herêma Kurdistanê û Fransayê dike. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî li ser rûpela xwe ya civakî ya taybet Facebook de belav kir û got, Ez kêfxweş bûm ku min îro li Hewlêrê pêşwazî li Serok Emmanuel Macron Serokê Fransayê kir. Mesrûr Barzanî her wiha destnîşan kir ku ev seredan tekezî li ser dostaniya bihêz ya di navbera Herêma Kurdistanê û Fransayê dike û got jî ku di qonaxên cor bi cor de welatê Fransa piştevaniya Herêma Kurdistanê kiriye û bal kişand li ser giringiya karkirin, hemahengî kirinê li gel Fransa û civata navdewletî bo çareserkirina doseyên Iraqê bi giştî û doseyên din yên di navbera Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Federal ya Iraqê de rola erênî ya Fransayê ya bo dabînkirina ewlekarî û aramiya deverê bilindtir nirxand. Her wiha behsa giringiya cîbicîkirina rêkeftina Şingalê û behsa vegera derbiderên Şingalê bo deverên wan hate kirin.